Dembaş bînerên hêja hunermendê bi navûdeng, hunermendê mezin Kerîm Jêrkî li Bakurê Kurdistanê niha mêvan e li bajêrê Dihokê. Yek ji wan hunermenda ye ku bi dengê xwe yê xweş her dîsan şêwazê xwe yê taybet cihê xwe dilê hemû hejêker û dîsan yên folklorê Kurdî de kiriye. Gelek caran hatiye bernameyê televizyonî û aheng û dîlanan de beşdar bûye. Niha li def min e em dê danûstandinekî li ser jiyana wî ya hunerî keyn. Ka Kerîm tu gelek gelek bi xêr hatî bo bajêrê Dihokê. Eger em bijîn Kerîm Jêrkî kî ye û te li sala çendê dest bi stranê kiriye? Xêre dar bî ser serê min, tu jî gelek bi xêr hatî. Silav û hurmetê min ji bo karmendê Dihok TV jî hene û temaşevan guhdara Ajansa Xan. Hindî destpêkirina stranên min bû babê min dengbêjekî zêde zêde xurt bû, zana bû. Û ev stranê ez dibêjim jî gelek jî yê tu win e. Heta bapîrê min jî. Min ji biçûkahiya xwe dest bi strana got. Lê wala stranê govend û dîlana gerekî jî. Çunkî herêma ma niha tu bigerî li her çar parçê Kurdistanê şibe qeza Bişêriyê ye zengîn nîne ji bo stranê koçk û dîwana. Belê gava ku stranê govend û dîlana qeza Elkê bê şebab. Çimkî dahol û zirna li wêrê nê bel ez xelkê wêrê ma. Ne ku ez xelkê wêrê me ez methê wêrê dikem. Lê zengîn a. Çolê wan nebûn ama heta êva dawet bûn û dîlan bûn. Çona wa zozanê bilind. Di biçûkahiya xwe de ez dişêm bêjim te belkî emrê min ji dehê jî kêmtir bît. Min nedişand milê zalama dawetê bike. Me nîveka dîlanê de ez Sekinî babê min strand gotin û min lê divegêran. Bapîrê min min nedîtibû, babê min jî babê xwe nedîtiya. Bapîrê min bi tenê digot, babê min bi tenê digot, ev tenê dibe. Me vê gavê sena hunermend gelê wê dihat, şêvê dî jî ne ev tenê bim dengê min û kesê nakevî teyê ku di. Em neşên gelêk bêjin. Mimkîn yanî em neşêm elleh ez bi tenê bim. Ya duwê jî Eger em nike behsê Bakur bikin. Belê. Dawatê tu wê wekî berê mane ew zewqa cara xweşiya cara pê ve maye. Nexê nemana dawet jî hoye mesela tişên bêjime te vê gavê 20 miqamê daweta dizanim. Ji va 20 miqama mesela ez yê herêma bota heta ya me dibên ya Badîna em çepî diçin hem çepî hem rastê min sînorina. Vê gavê daweta me bûne sêpê. Hozanên me jî stranê yê di xelef, yê di bablekan, yê di sin çi daweta hebît hemî kirine sêpê. Mesela ew govend û dawet û dîlanê di berê herekê strana wê ye cuda ya. Çend dawet me hebûn gelek? Gele hebûn. Devî hemî vê gavê net aqilê min dane. Ma ez ê şexsê xwe bijim nêzîkê 18, 19 miqama belkî bîsta jî ez hemû dizanim. Hediye yekî dawetekî. 20 miqama ez dizanim 20 leyska bi leyzim yanî bîsta ya strana strana geleka ne ku tu bêjî em bêjin bi sada gele strana ez nêzam çenda dizanim. Stranê kîjan deverê bû te xweştir in ku li pitir ser. Ferq nîne lê ema ez stranê yê di koçk û dîwana ji xwe êndî serheda gelekê wê yê di koçk û dîwana dibêt. Hindî herêma me ya Bahdîna û Botane Bota ekserî gelekê wê berê koçera bû dahol û zirne bûn. Hin yên me ne deng in. Belê bo me Bo min ferqa çi erdanî ne bo strana. Lê belê tabî ez rastî ez li herêma bê şebabê mezin bûme yê Bohta û Bahadîna çêtir bo min sivik û xweş tê. Strana Qutkanê demê te gotî gelek deng veda. Ew stran ya kê ye çawa te got? Ema ji babê xwe gulê bo kes dîna. Belê. Belê strana ewa dibên fîstanê tey beleka ewê ji wê pitirê deng daya. Lê ema li Bakur. Stranê min gelek jê. Stranê çi bû piçekê behs bike û kuplekê bêjî. Zanî ke ez bo te stranê bêjim vêt êk bêjî heqot kê çimkî me me gelek gotiye êke dî çêd bî te ke ser eşq û evîniye ser dila çêd bît lê ema heqot kê lazim êke dî belê em em dişên bo te bêjin êke zewqê min ho ye li ser eşq û evîniye em ê stranekê bo te bêjin. Xwe bi devê rasta em ê bila pişta me lê. Em ê ka bendeka lawka bêjin. Belê. Lawkê dilan min goxin û ez xweşê la mujdeyê berdewam. Kurkê delal wezê dibêxin û ez xweşê la mujdeyê berdewam. Lawkê delal te wê dilê min kiriye gola xwînê. Ew me ez keleyê la kulo derda Ji xêra Xwedê re hakimekî adil raba jinê tazay ji mêrê kotî xirab. Ay lo bidanya berdanya Eman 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 ya nemaman Ay le sabranya dilanyim. Diger hebî. Tu tê gelek tê Herêma Kurdistanê jî. Dawa tê me li vêrê çawa ne? Kultur, filgur. Min xweş dîtin yanî hinda heval min dîtin hêj çand û honera bab û bapîran e. Gelek keyfa min bo we hat. Ew cil û benil li me wê kêm bûyî. Yanî leyska wa jî keyfa min pê hat, ew cil û berg jî keyfa min pê hat û û însanetî û zelamîniya wa jî min baş dît. Ez ê bo te bendeke hequtkê jî bêjim çi ku madem min te keyfa te bît. Ay qudikanê qudikanê hay hequtikê xebzê mêwre halê hequtikê mîwrê kelekhanê hequtikê ay bawrî çozozanê. Heqotike mîrê kelê kuşto Ew ehya beyroneşto Ew ehya bi kotêzam Ay qeyta kirne rêzam Ay heqot Ay qutkanê qutkaw de qut ew heqotike Mam eger behsê biyavê meselen ciloberga peyvê Niha tu çawa dibînî taybetî wekû kultur hem yê Bakur hem yê vêrê? Mamo hindî cil û bergê vêrê ne ji bin ew şel û şepka ez vê gavê navê tu hemû nayêne bîra min belkî nêzîkî 20 naval ser bergûzê Kurdî hene. Di bin reşaxayê pêncmê kûk sêmûkû keskoyî sêvkî têx kêxmeyî texte binefşî navê tu gelek in. A hindî girêdana Bahdîna. Ji xwe mîrê Bahdîna heta Bedirxan Beg ne rabûyî jê bota xurttir bû. Sih û pênc mîr hema li Cilêmêrgê wê dirabûyî. Mîrê Bahdîna ekserî mîrê Rewandizê mîrê Koret gonê bi çavekê bû Mihemed Beg. Yêdî ekserî li Amêdiyê rabûne tu jî belkî ev pirs û suale li te kiribin. Hindî Bahdînana ev êleke li ser nîne. Delingê we pişkê tan. Ev ê botan. Ev ê botana. Hindî şel û şepkê botanî ne delingê we firah. Ji bi vavê berme. Hindiyê Bahdîniye delingê we ji bi ev xakê Kurdî nîne belê yê Bahdîne pişkê delingê we tang. Yê jina çawa ye? Yani wekî wekî berê ma ye yan hat? Na. Ev ez vê daxwazê dikim gerek cilê jinka jî ka çawa bere min dibin qurmiçk ji piş ve tê xizne sefîstanê dixwe. Vê gavê ji bi kepena wê dilê kere. Em za ew ew modêl ji nav sola hatiye, ji nav ereba hatiye vêrê dirînin bene bin. Vi milê dirînin bene wêrê. Me ji bi tîkala lê talînin. Ez bi xwe Min yanî xwe mena ken bes ez dixwazim ev cilûbenê kurdî yê kevin car dî nûjen bikin û wa keras û fîstana li xwe bikin. Çimkî evê di vê gavê ne çi modêl e ji bi kepena ne qurmiçî dikevinê ne yanî berê hem stara wila tir bû hem kirine ber xwe ya wa te dizanî te dizanî fasala jinê ye çawa na. Vijel vê gavê li Wanê jî li gele deverê Kurdistanê. Ew cilûbengê kurdî yê berê me digot li wêrê dibin gîma Hekarya yanî veşidana Hekarya. Veşidana Hekarya jî hêj ya falê berê ya falê tiyarî ya. Mesela sihaqiyê tiwa bûn şil û şepik ewa dikirin. Şil û şepikê tiyarî jî şibiyêt min hindek wel akirê dîtine. We tang bûn piçekî. Tu têya daxwaz dikin bo hemî deverê Kurdistanê hem bajêrê. Belê silav û rêzê min ji bo hemiya jî hene û ez dixwazim ev cil û berê kurdî yê gerekî jina eva modelê nû ez dixwazim ew ewa bavêjin hindekî dî yê belê yê kevin ev modelê berê çêdikirin cardî û model bikene ber xwe em ê keyfxweş bin şivê dî dibû cî me înan Keyfa me bi cilkê to hat. Mesela li deverê herêma ma bênê gelinlikê Tirkan a. Şibe dikene ber te jî wê didît. Ez nabêm ho ho. Ez dixwazim ji wê rê jî ew gelinlik rabin. Hemî jî bine keras û fîstanê di Kurdî. Silav û rêzê min ji bo hewe hene. Ez bi hatina hewe jî keyfxweş bûm. Daxwaziyeke te jî hebî dibêje. Em gelek gelek xweşhal bûn bo vê dîdarê û vê delîvê. Bes eger bi dûmayê pendeka diya stranê ya xweş ya dawata bo guhdarê me erê wala. Ya dawata ez ê yeke wê bêjim piçike dirêj biçim bike. Ji ji tayra Wez qurxûme ji kelha ya zaxûme tu holî Wez kaşûme yar helê û helaliyê nehrêzê Çilkeziyê ez kuştim giraviyê Hay kamnîka li kendalî mi kola Pêgopalî duzeriya Av jê xwarî yar helê û helaliyê nehrêzê Çilkeziyê ez kuştim giraviyê Hay esmeke wa li nizara wa dixwînît Car û mala ya ji min ve hel bû yare yar helê û helaliyê nehrêzê Çilkeziyê ez kuştim giraviyê Ev strane kes nabêjin. Dem hena. Eva kî? Me ne meselê me herêmê ye tkevinin. Çi kes va serana vê goye nabin. Min nedîne min gulê nebûne. Gelek spas bo te. Ez jî spas sehavet kem. Gelek spas memnun. Ser çava gelek spas bo te. Tu jî gelek gelek memnun. Bînerên hêja ev e danûstandineka Kurd bû. Digel hunermendê mezin Kerîm Jêrkî ku behsê gelek strana li deverên cuda cuda kir.